Didiroka felsefeye de nerina septik. Septisizm, yanji bir goteneke kurmancı, gumanberi, yanji şıkveri. Didiroka felsefeye de nerina felsefi a septisizme, kodici ki giringe. Levre, diseranseri diroka felsefeye de nerin uramanın kalıpgirti hülveşan diye, uva kiriye kudu felsefe, zanist, u nerina dini de, gelek feraset bu goherin. Heke pevist be, meriv dikare be ferasete vaki dijbere feraseta dogmatizme jî binavîne. Peşenge sereke evi ekole Piron û Timon'un û bi xwedî derketina karna adesî jî ekol berdewam kiriye. Septisizm ew felsefeye ku ji gumana xwe jî gumanê dike û wa diparêze ku zanîniya rast tune. Dîsa li gor vê felsefeyê meriv nikare bi cewhera nesneyan bizanibe û a ku dikare were zanîn jî xweyakirina wan a ji derve ye. Ji ber vê yekî jî dereke tiştekî de em nikarin xwe bigihînin qenaet yan jî biryarekî. Dîsa li gor baweriya septîkan meriv nikare baweriya xwe bi zanîniyên ku ji sehek û aqil tên bîne çünkü delîlên rastiya wan zanînan tunenin. Her wiha tiştê ku em wan rast dipejîrin jî ew nerastin. Lêbelê dişibine rastiyan. Lewma jî em nikarin derheqê tiştekî de biryarekî teqez bidin û xwe bigihînin darazekî. Çimkî li hemberî her darazekî me delîlekî wê darazê a nakok yan jî dijber jî heye û dibe ku ew delîl de heman hêzê de be. Ji ber vê yekî jî li gor endamên ekola şikwer di lîteratûra felsefeyê de di dewsa gotina ev wihaye de dibe gotina dibe ku wiha be were bikaranîn. Dîsa divê meriv ji gumana xwe jî gumanê bike û gumana xwe jî qebûl neke. Ev ramana ku baweriya xwe bi zanîniya rast nayîne piştre bûye sebebê feraseta nihilîzmê. Di felsefeya newranî de peyva septik xwediyê watêkî kevneşopiye û gelekî kevne. Lewma Xenopanes gotibû îmkana me heye ku em herdem xwe bigihînin zanîniyên zêdetir. Lêbelê em ê tu carî nizanibin bêka me xwe gihandiye haqiqeta dawî yanê ne. Sokrates jî gotibû ez zanim ku ez bi tiştekî nizanim. Lêbelê dîsa jî Sokrates baweriya xwe bi zanîniyê aniye û Xenopens jî wa bawer kiriye ku meriv bi rêya zanîniyan dikare nezaniya xwe kêm bike. Baweriya her duan jî bi lêgerîn û fêrbûnê hebû û gotine ku meriv dikare fêr bibe. Didiroka felsefeyê de feylezofê yekêm ê ku şikweriyê ji bo xwe mîna rê û rêgeyekê û mîna awrekê felsefî dîtiye Piron e. û Piron dibistana septisizmê ava kiriye. Ji ber gumanberiya Piron a prole canan jî hinek felsefeyên şikwer re Pironîzm hatiye gotin. Piron di artêşa Skenderê di Kuloşta asker bûye û li gel wî çûye gelek deveran û Hindistanê. Wer xuyaye ku askeriya wî û geşt û gerên wî yên dema askeriyê bandoreke mezin lê kirine û tê giştiye cihêrengî û piraniya ramanên mirovan. Lewra bawerî û zanîniyên mirovan li gor cih û warên cihê dihatin guhertin û Piron jî baş tê geştibû vê yekê. Ji ber vê yekê jî her bawerî jî li gor hinek delîlan dihatin ravekirin yan jî Piron wa bawer kiriye. Li gor bîr û baweriya wî tişt çawa bin divê meriv wan wiha bibîne û divê bê zanîn ku xuyakirin xapînokî û lewma jî meriv nikare bibêje ku rave yan şîroveyek jî ji a din rasttir yan jî ji a din bihêztir e. Lêbelê a girîng ew e ku meriv zêde merak neke û xwe bi herikana jiyanê ve barde. Piştre jî şagirtekî Piron a bi navê Timon bi hinek delîlên zênî piştkiriya mamosteyê xwe kiriye. Timon jî wa bawer kiriye ku meriv tu carî nikare xwe bigihîne bingehekî mîsoger a davîndar. Piştî mirina Timon Akademiya Platon ku ji 200 salan zêdetir di destê septîkan de bû ketiye destê arkeolojî û arkeolojî jî bûye sereke Akademiya Platonî. Du rêgehên perwerdehiya arkeolojî hebûne. Ya pêşîn raxistina holê a delîlan a ji bo her du hêlên piskirekekê û a din jî
nikaşa li ser angaçta şagirtan buya. Pişti arkasiyolojisi jî qanaadesi hatiye serkar û ji bo ku li meydanan ders bide xelkê bajêr çûye Romayê. Di dersê xwe yê pêşin de cî daye nêrînên Platon û Aristoteles. Yên li ser ehlaqê û ji vê yekê jî bandûrekî mezin li xelkê kiriye. Di dersa xwe a duyêm de jî tamamiya dersa xwe ya yekêm pûç kiriye. Lewre jî di dîroka felsefeyê de rol û bandûra septisîzmê ji roja ewilî ve her mezin bûye. Sebebê vê yekê jî ew e ku filozofên septîk qîma xwe bi bersivên hazir û rûqalkî neanîne û ji wan bersivan gumanê kirine. Septîkekî din ê navdar jî filozofê îskocî David Humeî ye ku bi çend sed salan piştî filozofên septîk hatiye dinyayê. David Hume jî ji kwêriya xwe wiha gotiye. Ji bo ku em bikaribin bijin, em bêgavin ku hinek biryaran bigirin û hinek tiştan hilbijêrin. Ev yek jî bi vê nevê derheqê hinek bûyêran de dibe sebebê nirxandin û darizandinan. Lêbelê di destê me de ji ber ku delîlên mîsoger tunenin, em nikarin hemû delîlan di heman dem û hêzê de binirxînin. Ji ber vê çendê jî divê em gumana xwe kêm bikin da ku em bikaribin bijin.